مسرحيات ايش ما كانت تنضم للجنة الثقافة. نقول هي لجنة الثقافة تقوم بانشطه وفعاليات واعمال متعددة لحماية ثقافة. اذا اخذت المجتمع الطبيعي ما عاد في حدا اخذه. فهي كانت اساسا مدربه على نفسها، اذا ماتت فيها او توجعت فيها ما راح حدا. فهون كان الطب البديل بالاعشاب، لهلا موجود كلياتنا معنا. عم تشتغل قانون طبي بديل هي انا ما كنا هي. وقتها بدكم بيبونج نعناع حمهنا. من الطبيعة. من الطبيعة. Destpêkê em 8 Adarê hemî hevalê xwe pîroz dikin. Hemî jinên jiyanê tevahiya man pîroz bikin. Li Rêber Apo, Rêberê Rêberan em pîroz dikin. Ji ber yê ku dixwast meselen azadiya jinê û îdiya jinê pêk bînê li ser vê esasî bû, li pê fikr û felsefeya Rêber Apo bû. Wekî hemleyê bi navê Kongra Star ku em pê ve rabûne, dewrek sê rojan ser asta sê rojan me vekiriye ji bona zilam. Hejmarê tevlîbûnê 22 hevalê yê zilam in. Dersê ku em didin wana yek ji bo 8 Adarê ye, yê dinê li ser heyat nediyê heyata wek hevî çawa hevdûra tamam bikin. Ya dinê jî ser masaqa Kongra Star, mîsaqa Kongra Star, tanzîma Kongra Star ji bo ku nas bikin. Tanzîma Kongra Star çi ye, hedefê wê çi ne, armancê wê çi ne. Di vê hewî de armancê me ku em fikra Rêber Apo yê ku ser jinê bêtir berfere kir ku xwe nas bikin di zihniyeta zilam de. Ji ber ê ku dixwast jinê kole bikin, jinê tine bikin, jinê bikin ebdekî di her kesî de jî em bên zihniyeta asiltewî ya zilam bû. Yê rasmaliyê hemî jiyanê dixwazin ku jinê tine bikin. Li ser vê esasî de jî em dixwazin vê fikreyê em bigînin her kesî. Hemî kewnê ku em bêjin jin Kurd bê, Ereb bê, bêtir jî ser zilam meselen hevalê me mêr bin ji bo ku asta armancê yê jinê nas bikin û nas bikin meselen 8 Adarê mana wê çi ye, wateya wê çi ye, ser çi esasî hat avakirin. Heta roja îro meselen berxwedaniya jinê jinê ku cihê xwe di qada de girtînî, di saziya de girtînî ku li îro ro berxwe didin. Armancê me li ser vî hawê ye, yanî wekî em bêjin Kongra Star bêtir plansazî me çêkirine. Meselen civînê berferehî ku bê çêkirin bi zimanê Erebî ya bi zimanê Kurdî yê dêtir jî meselen em dixwazin bêtir vê fikrê bigihînin zilam ku ji bo qebûlkirinekê wê ji bo hemî zanibin jin îro ro meselen ew bi xwe destê xwe perwerdaya xwe didê û manê wateya 8 Adarê îda jinê ku her kes nas bikin bêtir zihniyeta ser zilam da îro ro ku em bêjin dewrek me vekiriye ji bona ku ewna jî mana wê armanca wê doza wê bê naskirin. Em tevlî vê perwerdê bûn. Bi rastî em tevlî vê perwerdê bûn ji bo em ev zihniyeta a desthilatdar a ser jinê tê meşandin. Ev em hişmendiniya yanî em ji holê rahêjêne. Yanî em bihêvîne yanî em bigihînin astekê ku îro ro em jiyanek hevbeş bi hevdûr jiyan bikin. Çi jin çi zilam bi. Ji bo vê esasî em tevlî vê perwerdê bûn. Bi rastî em 8 Adarê li hemû jinên cîhanê pîroz dikin û bi taybet jinên Kurdistanê em pîroz dikin û em serkeftinê ji wan dixwazin û ji bo serok jî em azadiyê dixwazin. Me di vê perwerdê de me meselen me dîroka li ser jinê me stand û me meselen kengî damezrandina a Kongra Star çêbû. Tiştê min ji vê perwerdê fêm kir bi rastî jî yanî em dibêjin ev hişmendiya a desthilatdar a ser jinê tê meşandin yanî gerek em rahêjin ji vê holê. Yani gerek em jiyanek hevbeş bi hevdûr jiyan bikin, mafê jinê bidênê. Zaten mafê jinê em gihiştine astekê ew zihniyeta a bi rastî a ku hûn bêjin ev zihniyeta a desthilatdar nemayî. Yani hinekî pêşketin civakê çêbûyê. Pêşketina civakê jî yani vî milê perwerda de hingî gorî derbasî perwerda bûnê pêşketinek pir mezin çêbûyê û em dibêjin em jiyanek hevbeş bi hevdûr jiyan bikin.